Eûzû billahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Dersa kitêba Cewahirul Edeb min Xezainil Ereb 17. Nivîskar Selîm Îbrahîm Sadir, werger, tercüme, Abdulazîz Xetîb. El-Fasl Xamisu fi Şukri Ni'meti wel Mukafe'eti Aleyha. Beşa pênca derheqê şukra ni'metê û bersiva qenciyê de. الشكر الواجب على جميع الخلائق شكر القلب وهو أن يعلم العبد أن النعمة من الله عز وجل وأن لا نعمة على الخلق إلا وبداءتها من الله حتى يكون الشكر لله عن نفسك وعن غيرك. Şukra wacib li ser her însanekê spasiya qelbî ye. Spasiya qelbî ye. Ev jî ew e ku mirov bizanbe nîmet sirf ji terefê Xwedê ve ye. Yanî şukra qelbî çi ye? Bende eft bizanbe ku nîmet nîmet sirf ji terefê Xwedê ve ye. Çiqas nîmetên heyî li ser mexlûqan serkaniya wan Xwedê ye, bingehê wa Xwedayê jûrîn e, Allahu Teala ye. Kesê vê bizanbe hem ji bo nîmetên li ser xwe û hem ji bo nîmetên li ser mexlûqên din yê sipasiyê bike. Çimku hem nîmetên ser me jî ew nîmetên ser mexlûqên din jî ew jî hemî nîmet in derheqê me de. Mesela ew nîmeta Xwedê li darê dike, li em jî bi zinê dike, li mehîkê dike, li çêlekê dike, ev li mirîşkê dike û ev hemî nîmet in derheqê me de, çimku bi wê nîmetê ew mexlûq xizmeta me dikin. Wextê me bizanbe bingeh û destpêka hemî nîmeta Xwedê Teala ye, hingê mûnê şikrê qelbî spehî pey bîne. وقيل الشكر معرفة العجز عن الشكر وقال بعضهم إلهي كيف أشكرك وشكري لك نعمة من عندك. Hatiye gotin şukur şukur fêmkirina nekarîna ya pêkanîna şukrê ye. Yanî şukur çi ye? Şukrê heqîqî çi ye? Fêhmkirina nekarîn nekarînê ye nekarînê ya pêkanîna şukrê ye. Yanî mû fêhm bike ku mû nikare şukrê Xwedê pêk bîne, esil şukur ev e. Alimekê gotiye, Xwedaya çawa ez ê şukrê te pêk bînim? Şukrê min jî ji bo te nîmetek e ji terefê te. Yanî ey Xwedayê min ez ê çawa karibim şukrê te pêk bînim? Ew şukir şikirdariya min jî nîmetek e te kirî nesîbê min û gelek însanê neşukurdar hene te şukir şukirdarî kiriye nesîbê min, ev jî nîmetek e, ev jî şukrê dixwaze. Ez ê çawa karibim şukra nîmetên te pêk bînim? ولمحمود الوراقي إذا كان شكري نعمة الله نعمة علي له مثلها يجب الشكر علي له في مثلها يجب الشكر فكيف بلوغ الشكر إلا بفضله وإن طالت الأيام واتصل العمر. إذا مس بالسراء عم سرورها وإن مس بالضراء أعقبها الأجر فما منها إلا له فيه نعمة تضيق بها الأوهام والسر والجهر. محمود وراق گوتیه شکر من جبو نعمتك یا خودێ نعمتك لسر من. شکر من جبو نعمتك یا خودێ ئەو ژی نعمتك لسر من. ئەو ئەمسالên wê hemî dixwazin şukrê. Ew ni'met û emsalên wê ni'meta hemî şukrê dixwazin. Da deka çawa ez ê bigihim şukirdariyê inceq bi fadla wî, inceq bi fadla Xwedê ez bigihim şukirdariyê û şukirkirinê. Hezkê 100 sal biborîn û biborin û umir bi hev bi hev ve bên danîn. Yanî 10 umrê me 1000 umir bi hev ve bên danîn, ez daîma bi timî şukrê Xwedê bikim, ez ê dîsa nekaribim şukrê ni'metên wî pey bînim. Wextê ni'metê da ni'met daye te, te di keyfxweşiyê de xerq dike. Wextê ni'met daye te, te keyfxweşiyê û seadetê de xerq dike. Dema zerarek daye te, mukafata sebra li ser bêhtir dike. Mukafata sebra wê ser musîbetê veca hîjîj ji ni'metê bêhtir e. Her yeke ji wan de ni'metek welî ye Xwedê Xwedê cih cih girtiye. Xwedê cih giriye. Xwedê cih kiriye ku xeyal û ruh û dil hemî pê tijî dibe. Yan ni'metek welî mezin e û ne diçe xeyalê de, ne diçe ruh de û ne diçe yanî mejî insana de ku xeyal û ruh û dil hemî pê tijî dibe. Di nav ni'metên وفي حكمة إدريس لن يستطيع أحد أن يشكر الله على نعمة على نعمه بمثل الإنعام على خلقه ليكون صانعا إلى الخلق مثل ما صنع الخالق إليه. فإذا أردت أن تحرس دوام النعمة من الله عليك فأدم مؤاساة الفقراء. Di nav hikmetên Îdrîs pêxember de hûrî derbas dibe. Nav peyivên wî, iştexaliyên wî hekîmane, hikmetên wî de hûrî derbas dibe yê Îdrîs aleyhîsselam. Tu kes nikare şukrê ni'metên Xwedê pêk bîne, inciq bi qenciya li ser mexlûqên Xwedê. Yanî mû qenciyê li mexlûqên Xwedê bike, hingê mûnê şukrê ni'metê Xwedê pêk bîne. Çimkî bi vî awayê çawa Xwedê qencî pê kirî, pê kiriye, yanî çawa Xwedê qencî bi mirovî kiriye, ew ew jî welî qenciyê li mexlûqên Xwedê dike. Eger te bivê dûmbûna ni'metên Xwedê muhafize bikî, dûmbûna û bêdawî bêdawî hatina ni'metên Xwedê muhafize bikî, qenciya xwe derheqê feqîra de bidûmîne, bi timî bi dûmî qenciya qenciyê li feqîran bike, qenciya xwe derheqê derheqê feqîran de bidûmîne. وقال ابن عائشة ما أنعم الله على عبد نعمة فكفر بها إلا كان حقا على الله أن يزيلها عنه. Kurê Ayşe gotiye, Xwedê ni'metekê li ebdekê bike û ew jî şukrê wê pek neyne, mutleqa heq dike ku Xwedê wê ji destê wî derêxe. Yanî sîgort û sîgorte û garantiya ni'metê şukrê Xwedê ye. Vêja Xwedê ni'metekê li ebdekê bike û ew jî şukrê wê pek neyne, mutleq heq dike ku Xwedê wê ni'metê ji destê wî derêxe. وأنشد أبو العباس بن عمارة في المعنى أعارك ماله لتقوم فيه بواجبه وتقضي بعض حقه فلم تقصد لطاعت لطاعته ولكن قويت على معاصيه برزقه. Di vê manayê de Ebul Ebbas kurê Emare gotiye, Xwedê malê xwe daye te dawe ku bi wî bi wî malê tu wezîfên wê bi wezîfên wî pek bînî. Yanî ew wezîfên li te kirî, li te bar kirî, tu wa wezîfa bi wan ni'meta pek bînî û hinek heqên wî bînî cê. Te berê xwe neda taetê wî. Yanî ewî ji bo taetê xwe ni'met da te, da qeno tu wezîfê hemberê wî pek bînî, lê te berê xwe neda taetê wî. Lê belê tu bi rizqê wî zexm zexm bûyî û li ser bêemriya wî bi rizqê wî te zexm bûyî û bi wê zexmbîna xwe te bêemriya wî dikî. وقال ابن السماك النعمة من الله تعالى على عبده مجهولة فإذا فقدت عرفت وقيل من لم يشكر على النعمة فقد استدعى زوالها زوالها. ابن السماك jî gotiye ni'metên. Ni'metên Xweda, Xwedayê jorîn li ser ebdî nayên zanîn. Xwe, ni'metên Xwedê Teala, Xwedayê jorîn li ser ebdî nayên zanîn heta ku ji dest, ji dest de derkevin tên fêhmkirin. Heta ni'met ji destê mo dernekeve mo wa fêhm nake, mo nizane ew ni'met ji xwe heye nîne. Hatiye gotin, kesê şukrê ni'metê neke, ew dest destderketina wê wê dawet dike. Ew dawet dike ji destderketina wê ni'metê. Yanî ew hej wekî dixwaze ku ew ni'met ji destê wî derkeve. وقال محمد بن علي ما أنعم الله على عبد نعمة فعلم أنها من الله إلا كتب الله له شكرها قبل أن يحمده عليها. Muhemmedê kurê Elî gotiye, Xwedê ni'metekê li kesekê bike û ew bizane ku ji terefê Xwedê ve ye, ew bizanbe ku ew ni'met ji terefê Xwedê ve ye. Hîn bi devê xwe hemdê wê ni'metê pek neaynî, pek ne nanyî, Xwedê şukrê wê jê re dinivîse. Lê yanî bes bila bizanbe ew ni'met ji terefê Xwedê ve hatiye. Yanî ew Xwedê rêkiye ji bo wî. Vê bizanbe hîn bi devê xwe negotî şikir elhemdulillah, devê xwe şukrê Xwedê nekirî jî, hemdê wî pêk neanî jî, Xwedê şukrê wê ni'metê jê re dinivîse. Weqale şairu, Eya Rabbu qed ehsente ewden we bed'eten îleyye felem yenhît bi îhsanike şukru, femen kane za uzrin ledeyke we huccetin fe uzriye îqrarî bi en leyse lî uzru. Şairekê gotiye, Ya Rabbî, te destpêk û dawiyê dawiya umrê min de her qencî bi min kiriye. Li destpêka umrê min de jî û dawiya umrê min de jî her qencî bi min kiriye. Tu şukir nikare îhsanên te hilgire. Yanî şukrê yanî ni'metên te hewqa, îhsanên te hewqa pir in, tu şukir nikare wa Wo hilgira. Kî himberî te xwe Kî himberî te de xwe xwedan uzr û hêcet bibîne, yanî bije uzrê me hebî, hêceta me hebî, min neka lê ez şukrê te peybînim, kî vê bike jî ez bi xwe qebûl dikem ku pêşberî te tu uzrê min tunîne, pêşberî te, himberî te, li huzûra te de û ji bo pekanîna şukrê ni'metên te tu uzrê min, hêcetê min tunîne. Weqale Mehmûdun il-Werraqu, Îlahî lekel hemdu ellezî ente ehluhu, ala ni'amin ma kuntu qattu lehu leha ehla, fe in zidte zidtu teqsîran tezidnî tefaddulan, keennî bit-teqsîrî estewcibul fadla. Mehmûdê Werraq gotiye, Îlahî, ewqas hemd ji te re be, qeder ku tu layiq bî. Çiqa tu layiqê hemdê bî û şukrê bî, ewqa hemd û şukr ji te re be. Himberî wan nîmetên ku tu cara min heq nekirî, hî qet min heq nekirî, tu carî min heq nekirî, te dayîn me, himberî wan nîmeta şukr ji te re. Çiqas kêmasiyê min zêdetir dibin, tu li min qenciyê bêhtir dikî. Kêmahiyên min, îbê min, gunehên min çiqa bêhtir dibin, tu qenciyê bêhtir li min dikî. Hewcekî, hewcekî ez, hecwekî ez bi qusûran, bi qusûrên xwe lutfa te heq dikime. Welî dixweyî hecwekî ev qusûr û gunehên xwe lutfa te heq dikime. Hingî qusûrê me îbe me zêdetir jî dibin, tu ni'metê xwe li ser min nabirî û heta zêdetir jî dikî.